Jimartina nîmetan û şikirkirina ji Xwedê re careka dî bi awayê salixdan û rakirina perdê ji ber karên xwedayî, digel temamkirina bi du alavayeka kurd a kurdî. Ey ê ku Şêkirkirina ji te re cewher e ji bo zimanan. Ey ê ku bîranîna te ji dilan re sîqal e wek dermanan. Ey yekê bê hevpar ê yekta. Ey heyiyê bê emsal û bê hevta. Ey ê ku tim heye dê tim hebe û tune nabe. Ey rê nimûnê riya rast ê ku tim heye û tune nabe. Ey afirandoxê erd û asîmanan, ey afirandoxê hemî cin û însanan, ax û firîşte û felek bi carek hemî te afirandin maşallah û tebarek. Subhan ji te re ji bo yî hemî tiştên ku te anîne heyiyê. Te qenc û xweş kiriye. Her çawa te ew anîne ronayiyê. Ey Xwedayê karbeş! Tiştên ku te afirandine çiqas hene. Her yek di ciyê xwe de ye, hemî layiqên ciyên xwe ne. Ev neh sedefên tijî mirarî, mirariyên spî û birqok, û yên reş û tarî. Her heft wek mirariyên gulover, her şeş bergeh û her çar goşeyên li ber. Her sê weledên ku pir diwelidînin çêleyan, yanî ax û asîman digel mifteyan. Lewhê mehfûz û qelem erş û stêrên westayî, lawir û maden û ax û tiştên resiyayî. Te nîşan dan ev qas hunerên rûmet bilind, te peyda kirin ev qas tiştên xweşik û rind. Her yek ji wan te peyda kir ji tuneyiyê, te bê hayullah hemî afirand û anîn heyiyê. Bi tevayî çi tiştên paşîn û çi tiştên berîn, bi kurdî çi kesên xwedî îman û çi kesên bê dîn. Her yek ji te re wisa bûye xuyangeh, tu di wan de veşirî. Ew ji te re bûn beşargeh. Bê rindiya te ji wan re tune çi hebûnek. Bê roniya te ji wan re tune çi xuyabûnek. Hikmet ew e ku te hem veşartî hem eşkerayî. Qudret ew e ku te hem hazirî û him jî wendayî. Ji te re tune çi cîgirtin, ji te re tune çi cî. Lê belê te ew ji xwe re wisa kirine cî. Goya hemî laşek in, tu jî giyan î, goya hemî bajarek in, tu jî xan î. Rindiya te ye, xeml û xêza yaran, dexsiya ji te ye. Pêjna ku tîne xîretê neyaran. Meyla te ye ku evîndaran dikişîne. Derdê te ye ku azar dide dilan û wan dêşîne. Te şîrîn li perwîz kir şekir, te da wê ew şîrînî. Û ji çavên Ferhad te anîn hêstirên xwînî. Leyla te kir bela li serê Mecnûnê dîn. Li ber Weysî bi te stûxar bû Ramîn. Yûsif te çima nîşan da bi Zuleyxayê? Wamiq te çawa gihand Ezrayê? Şêxê ku pênce car çû hecê û li wir ket nava haziran. Te ew dîn kir ji bo keça kafiran. Kulîlka Nîlûfer te nazdar kir. Ew jî li rojê te kîrdar kir. Ew bejnên bilind te dan darên ser wan û te bi belaya wan girêdan lingên tezerewan. Tu yî ku te ji nava stiriyan peyda kirin sorgul, tu yî ku te hezar qat gêj û bêhiş kirin bulbul. Tu yî ku te da sorgulan ew rengên xweş, tu yî ku te da bilbilan ew dengên xweş. Te serê findan ronî kir bi şewqê. Te firfirok talan kirin bi evîn û şewqê. Te yarên evandî afirandin wisa dilkêş. Te evîndar jî bi wan gêj kirin hiştin derdkêş. Ev eşq û evîna di dilan da, ev zilf û zincîrên di milan da. Ma te neafirandin li pêşberê hev, ma te nekirin hevta û nedan hevberê hev. Neynik te çêkirin car bi car û rindiya xwe di wan de te kir diyar. Neynik te li pêşberê tûtiyan girt, davik te li pêşberê kûviyan vegirt. Ew dibêjin qey ew neynik av e, Ew dibêjin qey ew ayîn jî tav e. Nexşê te dibînin ew li ser avê, êdî xwe naparêzin ji davikê û avê. Kesên tî yên lêvziwa divên ava zelal. Tamik û davik bin jî amanc in ji wan re zilf û xal. Amanc ku amade bibe li pêş dê hemî çavnêran ber bi xwe bibe ji bo wan bibe dilkêş. Tûtî ma bi xwe şekir dirêjin, her çi dipîsin wê tiştî dibêjin. Wê amancê kurd dibînin ew. Lingirêdayî dibin gelek dimînin ew. Tu şahî amanca dilan tu dixwazî. Lê lê tu jî avarê dikî kesê ku tu bixwazî. Herçî kesê ku tu bixwazî wî avare bikî, tu lingê wî bi zilf û xalan girê didî jê ra dafik çêdikî. Herçî kesê ku tu wî bînî ser riya rast a nexwar û pê re ragirî û jê re bibî alîkar. Tavil tu wî dibî meqamê kifşkirî yê diyar. Eger xizmetkar be jî tu wî dikî xwedî xizmetkar. Ey cenabê Xwedê! Hêj ku Adem ji te re nebiribû secde. Te ew kir qiblegeh û xwest ku jê re bê birin secdê. Îsa te çawa gihand wî ciyê tewre bilind? Gelo te bi çi evand ew giyanê qedirbilind? Dersa ku te da Îdrîs pêxember bi dizî, elbet dê bi wê biçûya meqamê qudsî yê tijê pîrozî. Û yê din ê reben. Ê ne cinayetkar, hingî ku te jê ra bûbûyî qencîkar. Her roj ji te ra dikir hezar taet. Lewra te dabû wî hêz û taqet. Wî ji bilî Xwedê ji kesek ra secde nebir, neda erdê serê xwe. Te ew vegerand û red kir ji ber derê xwe. Yek secdeyek nebir xeynî ji te ji kesekî dî ra. Qehra te ew mehkûm kir ji agirê ebedî re. Bi kurtî ji hikmeta te hayedar maşele me nedî ferdekî jîndar. Zanînxwazên têgihîştî yên xwedî nasî di heqê te de gotin me tu nenasî. Xanî di heqê te de bi nezaniya xwe bi rastî ne dûr e ku. avare bibe ji riya xwe. Ancax eger Xwedê bibe piştgîrê wî yan jî Mustefa bibe rêberê wî. Xwedê, tu bi heqê Mistefa kî, tu xanî di heqê xwe de serwext û şareza kî.